20 bin öğretmenimizi daha eğitim Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiyeyê beriya serdema nû ya perwerdeyê 20,000 mamoste nû wergirt. Di nava 20,000 mamosteyan de tenê du mamoste bo Kurdî hatin peywirdarkirin. Ev hejmara ku bo Kurdî hatî veqetandin, ji aliyê saziyên ku hewl didin parastina zimanê Kurdî bikin ve rastî bertekên tund hat. Rêveberê Hereketa Zimanê Kurdî Hez Kurdê, Barış Celalî dibêje divê zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û hemû beşên perwerdê de were bikaranîn. Lê divê Kurd jî li zimanê xwe xwedî derbikevin. Da dewletê mecbûrê avêtina gavan bikin. Taybet heger di asta yasayî de qanûnî de bingeheke wê tune be ev dîmen dê tim warê pêşçavê netewa Kurd. Mînak zimanê Kurdî di makezagona Tirkî de yasayê Tirkî de nebe zimanê fermî statûyeke xwe tune be bi karên wezîran wezaretan demkî dibe. Derbarê helwesta dewletê ser zimanê Kurdî de baltê kêşan ku hember zimanê Kurdî ji berê de helwesteke neyînî heye û bi pergala bişaftinê re girêdayî nayê xwestin zimanê Kurdî di civakê de belav bibe. Endama tora çand û zimanê Kurdî Cewahîr Sadak amaje dike ku divê êdî Kurd li ser vê rewşê wek bersiv li zimanê xwe xwedî derbikevin. Li ser 3 milyonî nüfusa Kurda li Tirkiye heye. 3 milyonî Kurd re di mamoste were pîroz be yani. Divê gelê Kurd ve bersiv. Divê gelê Kurd li pey vê şopatinê be. Divê êdî bêje ku tenazê xwe gelekî re nekin. Divê êdî bêje ku yani du numuneyê çi ne yani hûn dixwazin divê de çi bikin. û yek dî jî niha çawa ku parazvanê ziman şopdar û dildar û xemxurê ziman êdî tehlûkeyekî dine. Ew du mamoste jî sibê roj dibe ku lêpirsîn wa bikin bêxin îhraç bikin bêjin çima hûn dersa Kurdî didin. Ji zankoyên Bakurê Kurdistanê yên ku beşa ziman û wêjeya Kurdî tê de hene, heta niha kêm zêde 1500 xwendekar derçûne. Lê ji van xwendekaran ji sedê dihê kêmtir kes hatine peywirdarkirin. Saziyên parastina zimanê Kurdî dibêjin sedem ew e ku desthilat wek amûreke siyasetê ziman bikartîne. Lê dema net berjewandiya wan de be gavan navêjin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.